Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê birayê Misilman ez ê îro behsa dua Quranê bikim. Wextê meriv Quranê dixwînê, Yasînê dixwînê waya sûretekî dixwînê, xêrekê dixwînê, selewatna dixwînê meriv çawa bidê? Pêşî meriv digihênê ruhê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ev selewatê gom dan, ev xwendina gom kir, ev yasîna gom xwend, ev xitima gom xwend weya ev îxlasê gom xwendin, qul huwellahê gom xwendin, pêşî ji rihê Pêxember re aleyhîsselatu wesselam heta negihê Pêxember, Nagihije vayê dîtir. Tirafoyê mezin Pêxemberê Xwedê ye aleyhîsselatu wesselam. Xêra wê ji Pêxember re, ji ehlê wî re, ji eshabê wî re û ji temamê misilmana re, ehlê îmanê re û ji navê bavê xwe tê bêjê ya navê diya xwe bêjê ya navê ê ku tihijê dikê tu xwazê bidiyê de tê navê wî bêjê. Wî çaxî piştre tê Fatîhakê bixwênê ji xwe re wiha dua bikê, Elhemdulillahî Rabbil Alemîn, hemd ji wî Xwedayê ku Rebbê alemê ye. Wel aqîbetu lil mutteqîn, aqîbeta me daîm tu bi qencî bike ya Rebbî. Ve la udwane illa alel zalimîn, merev neyartiya kesî nekê illa yardim neyartiya zalima neqenca merev bikê. Selat û selam li ser pêxemberê me bin Muhammed aleyhî selat we selam, ehlê wî, eshabê wî, ser ê piştî wî ser me temama bin. Ya Rebî tu qebûl bike ev tiştê ku hatiye xwendin ji Qur'ana Kerîm wayahûta Îxlasê Şerîf wayahûta başqe çi xwendibê Selewatê Şerîf. Ya Rebî ev tiştê ku hatiye xwendin tu ji me qebûl bike ya Rebî tu his dikê tu dibînê. Ya Rebî em tewbe dikin bal te ve ya ew Xwedayê ku mezin e tu tewab î tewba qebûl dikê tu rehîm î rehma xwe li merev dikê. Tu hîdayeta me bigirê tu me muwaffiq bikê ber riya heq ve riya rast ve ya Rebî bi bereketa va tiştê ku me xwendin ku Quran e we ya başqe êdî na. Bi hurmeta ew xwe ew pêxemberê te ku te hemû şiyandina û bîlhassa pêxemberê me ku te bi rehmet bal alemê ve şiyandiye ti cara nexweşî, neqencî neaniye serê însana. Tu me efû bike û ê piştî me jî efû bike ya beriya me jî efû bike ew Xwedayê ku Kerîm a. Tu me efû bike ya ew Xwedayê ku Rehîm a. Tu bixefirênê ji me re gunehê me bi fedla xwe, bi kerema xwe ya ew Xwedayê ku îkrama wî zehf a. Ya Rebî tu me xweşik bike bi xweşikayiya Quranê. Tu îkrama me bigire bi îkrama Quranê. Tu me muşerref bike bi şerefa Quranê. Tu me bi cil bike bi cilê Quranê. Tu me daxilî cenneta xwe bike bi şefaeta Quranê. Tu me paqij bike ji çiqa belayê dinyayê û ezabê axretê bi hurmeta Quranê ya Rebî. Ya Rebî tu rehmên me bike û cemî'ê ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam ya Erhemê Rahimîna. Ya Rebî tu bigerêne va vê Qur'ana ha ya ev tiştê ku me xwendin Ji me re dinyayê de tu nîzêkî me bike ya Rebî. Di tirbê de tu ji me re bixê wens. Di qiyametê de tu bixê şefaetkar ji me re ya Rebî. Ser sîratê tu ji me re bixê nûr pira silatê. Û di cennetê de tu ji me re bixê heval ya Rebî. Tu hefza me bike ji agirê cehenemê û tu perdê bixê ara me û cehenemê de ya Rebî. Ya Rebî tu me hîdayet bike bi hîdayeta Quranê. Tu me xilas bike ji agirê cehenemê ya Rebî bi kerametê Quranê. Tu derecê me bilind bike bi qenciya Quranê ya Rebî. Tu gunehê me efû bike bi xwendina Quranê. Ya ew Xwedayê ku fedla wî zehf e, qenciya wî zehf e li ser me. Ya Rebî tu me paqij bike qelbê me. Tu eybê me sitir bike ku hebin jî ya Rebî. Tu nexweşê me rehet bike ya Rebî. Tu deynê me ku ê ku deyndar bê deynê me jî hebin tu deynê me ser me eda bike yanî bike ku em karibin bidin ser me rehet bike ya Rebî. Tu wecihê me spî bike li hizûra xwe rûreş neke ya Rebî. Tu derecê me bilind bike ya Rebî. Tu rehma xwe li bavê me bike, tu bixefirênê gunihê wan û diya me jî ya Rebî. Tu bisilihênê ji me re dînê me û dunya me ya Rebî. Tu xweş bike dînê me jî dunya me jî ya Rebî. Ya Rebî tu neyarê me lingê wan bişamtênê ya Rebî. Û tu me muhafeze bikê ehlê me jî, malê me jî, bajarê me jî ya Rebbî ji temamê afat û nexweşiya û bela ya Rebbî. Ya Rebbî tu lingê me daîm sabit bihêle li ser riya xwe, li ser riya Quranê, li ser riya Muhammed aleyhîsselatu wesselam, li ser riya rast ku ya her pêxemberî û hevalê wî ne ya Rebbî. Tu nesreta me bide li ser kafira yardima me bike li ser kafira ya Rebî hurmeta Quranê ya Rebî Ya Rebî van van xêrê ku me kirin va qenciyê ku me kirin ya Rebî tu suala tu wan Tu wan bigihijênê erwahê temamê Pêxember aleyhîsselatu wesselam û ê piştî wî û ê bi hevalê wî jî. Bal erwahê mezinê me yî Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku mezinê temamê pêxembera bû, xatemê pêxembera bû û bal erwahê Pêxemberê diyê mezin ve jî bê ya Rebbî, selewat û selamê Xwedê li ser wa jî bin. Bal erwahê ehlê wa jî, ewladê wa jî, ezwacê wa jî, pîrekê wa, eshabiyê wa ê go hevaltiya wa kirin, etbaê wa ê go bûne tabi'ê riya wa pêxembera hemika, Û cemî'ê zurriyeta wana Xwedê razîbûna xwe li ser wa bike, li ser me jî bike ya Rebbî. Bal erwahê bavê me, diyê me, xwîşkê me, birayê me, ewladê me, li ser eqrebayê me ya Rebbî ê ku hij me kirina, ê ku ê ku dostê me ne, ê ku seydayê me ne, seydayê seydayê me bûn ya Rebbî, tu li ser hemika bike ya Rebbî. Çi qayê ku heqê wa li ser me heye ya Rebî tu bigihênê bal erwahê wa jî ya Rebî. Temamê cemî'ê zilamê mu'min, pîrekê mu'mînat, zilamê musulman, pîrekê muslîmat, ê ku sax in ji wan û ê ku mirîne ya Rebî. Ya ew Xwedayê ku her îhtiyaciyê pêk tênê. Ya ew Xwedayê ku cewaba me daîm di dua de didê ya Rebbî tu duayê me jî qebûl bikê ya Erhemê Rahimîna. Û selam li ser pêxemberê me bin temamê pêxembera bê ya Rebbî û hemd ji Xwedê re bê ya Rebbî ew Xwedayê ku Rebbê alemê ye xweyîkerê alemê ye me hemika îdare dikê û rizqê me dişiyênê. Û li ser rihê dê bavê me û ê go mere bidiyê de El Fatiha.